Belê temaşevanên ezîz di beşa duyem di bernama sernamê dîsa em li pêşberî we ne. Berî navberê kekê hunermend Bîlal ji me re helbestek ji helbestê bav ji helbestê Melayê Cezerî xwend Xweda jê razî be. Bi rastî ji xwe navberê jî em ser axivîn û berî wê jî carna car car mamoste Ehmed jî zanê helbestnî bav Tahirê Hemedanî Melayê Cezerî Ku wexta em şîrove dikin cî nade em disekinin em dibên temaşevanê me ecêba di xiyala wan de di dilê wan de di zîna wan tê kişandin ku belê genelikle ekser ev helbestê van alim û zanayê me nî pêşiyê me car car ku wek tê kişandin alî pîrekê jî axleb li ser eşqa xwe da û li ser eşqa pêxember in yanî ji xwe di vêna jî de xisûsen bal dikişîne bûr de carna di serê wê de di hundirê dibêje û carna tê dawî mesela tê dibê eşqa erê eşqa pîrekê da nav dinyê eşqa dinyê heye belê pîrê eşqa sultanê eşqa eşqa xweda ye wêna weke tê dike xatîme. Yani meriv kut bikişîne derûr yani. Belê ji xwe jalî yekî gudarî bikit wê bêj veya ser pîrekê gotî yani normal ama newayin ser xwedayê ser pêxemberê me yani vê eşqê. Ji xwe ji ber ji alîkî em li van berhemê xwe li helbestê xwe em li li çanda xwe ji ber ku em xwedî Tamametî em derneketine. Ev ev mîras ev mîrat ji me hatiye dizîn. Wek mesela mîsala ku em bêjin pêş de înşallah qismet be em wê jî dixwazin ji we godar bikin. Wek mîsala zembîlfiroş. Erê. Bi rastî me dixwest em yanî berhemekî ji van klasîkê kurdî em çêkin. Niyeta me jî ew bû. İnşallah em ê çêkin jî. Yanî wek te nego pira vana anînin ziman feqet bi hawakî di li gor fikra xwe anînin ziman. Îja gerek mere ji bin wêya derxê yanî mere mere jî çêkê yanî berhemekî albumekî çêkê yanî. Em lê xwedî derên yani kî lê xwedî dertê dibê êwan. Êwan ere. Ama bi rastî got nerim mamoste Ehmed ji xwe ne werê me. Ev alim û zanayê me kesê wek Bav Tahirê Hemedanî, wek Melayê Cezerî, wek Ehmed Şêx Ehmedê Xanî, wek Feqiyê Teyra wana mîna ewliya bûn, ewliya bûn wana wext û rojê xwe, demê xwe, jîn û jiyana xwe ji xwe wexta mirov vedikê Tê berê niha di beşa yekem ji we got ji wan re qetandina demek biçûk ji xwe da got dil ji xwe da demeke biçûk diqete bi dinyayê ve eleqedar dibe ji wan re dipêş. Yekî alimê wilo pêşiyê wilo got her dem bi xweda û pêxember re dinalin yanî vê eşqê xwe pêş de dibin. Çênabe ku tê eşqa dinyayê ji xwe re bikin gaye û armanc. Belê ev jî bû weke parînek li ser vê helbesta Sebah el Xeyrî xana min. Em dixwazim em di çarina duyem em mabûn me gotina birî û mamoste kerem bikin heqê xwe em bidomînin. Yani vir bava Bav Tahirê Uryan bi xwe çolperwer e, çolê hez dike. Berê xwe daye çolê û mejiyê xwe, çavê xwe, dilê xwe, bedena xwe komple ji dinyê û ji tiştên hundirê dinyê zîvirandiye. Belê. He. Îca bi şev bi roj her gav her an bi evîna Rebbê xwe re ye. Bera dû evîna Rebbê xwe daye. Yanî û ji bona vê evînê bi dest xe, vê evînê bîn bike her dem bi êş û bi êş im, bi êş û xem e. Yani dibe ku cana bi dinyê dialiqe, bi tiştên dinyevî dialiqin û ji ber vê aliqandinê jî dîsa bi êş û elem e. Ama di di encamê de ev êş û xema wî ji bo Rebbî wî ye. He, yani bi çikek valahiyek dikeve qelbê wî bê xwedabûn êş û elemê tev xwe tîne. Belkî di wir de jî ji alîkî nego ji xwe em em van pêşiya haşa yani qîmetekî zêdetir yanî haşa goteyî mero nêzîkayiyek bi şirîkatiyek xwe da haşa nebûye manê belê mîna toplumê mîna civakê mîna yanî wek me wexta mirov difikire belkî vana ji alîkê van dersa Wan valayiya ku di dilê me, dilê civakê dibînin, ger lazim e ku her tim em wî çaxê bi êş bin. Yanî wexta em demekê ji xwe da biqetin, ger em bi wê êşê bin yanî. Yanî vir de Bav Tahîr gorî pergala civakê tev nagere. Yanî rê û rêgezên sîstemê ji wî ne girîng e, ne bi nirx e, ne bi değerlî ye na. Pergala sîstemî, pergala îlahî jêr girîng e. Di risteka piştî wê dibê kî ez ne tayî me û derek min neêşe. Ne nexweş e. Belê ev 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 heraret çi ye, ev giranî, ev nalîn kerem. Mirovên ji rêzê yanî siradan mirovek wexta ciyekî wî dê laşê wî dê nexweşek lê peyda dibe laşê wî diêşe. Ama vir dê bavê Bava Tahir de tişkî winî xuya nabe. Tişkî winî ne diyar e. Yanî tu divê kî tu derek min nayêşe. He. Û ji ber wê yekê di hundirê wî de gava bê xweda gavek dahî bê xweda be ew bê xwedabûn êşê elemê didi wî. Vê Amerîkan vî awî Yanî merov kare bi şeklekî were jî binere ew çax. Yanî êşê bedenî siviktir ji êşê dil. Belê Yani ew êşa dil çi dide? Goteyê me roj ji xweda dûr bi, ji daw û doza xweda dûr bi, demekê hînekê têkeve sistahiyê, bitirse, bitekile, bikeve, paş keve. Yani ew demekê biçûk gerek dilê bawermend bêşîne. Ew êşandina dil, êşiya dil, êşa dil ji êşa beden, ji êşa laş girantir e. Ger, ger girantir be yani li cem mirov. Li cem Bav Tahir ev êş demborî ye. Yani geçicî ye, fanî ye. Yani tiştê hundirê dinyê de diqewime, çi bûyer hebe, çi tiştê diqewime hebe, hemû demborî ye, geçicî ye. Ama ew êş û elema bê xwedabûn ne geçicî ye, ne demborî ye. Vê dike bi qedî jî axiretê derê pêş yani ne were. Yani wexta ku mero ji dinya duyem re ne amade be dinya duyem hesabê wexta mero hesabê serê mero bêşîne. Em her neçarîna de kêf bikin. Belê tu ku zanî bi min çare bi amoş ku ez van şevan bi kê re bikim roj. Geh dibêjim ma wê çi dem roj derê, geh dibêjim tu dem dernayê roj. Dîsa wek mesela goteyî dibe ez ne nexweş im belê ev çi derd e. Ji alîkî ez bêm roj derê, ji alîkî jî ez bêm qet roj dernayê. Kerem bikin. Di vê çarniyê de du wate derdikeve pêş, wateyek rastî û wateyek xazeyî. Yanî a rastî û mecazî derdikeve pêş. Yanî wateyek rastî mekan vê çi? Heger di dawiya rojê de ba yanî mirovekî tu neheqî û tu zulm nekiribe, Yanî bi rehetî kane vekeve. Ama lê belê li zindiyan neheqî zilm kiribe yanî pêwîst ew bawermend rehet venekeve. Yanî ne dilî wî ne aram be, ne rehet be. Wateya ya wateya xwezeyê a mecazî dibe ku ev şevên tarî qebra mirov be. Qebra mirov xwe be. Heger di li dunyê ev ezmûn, ev îmtihan bi serfirazî derbas kiribe, Ew qebra tarî jêr dibin gulîstanek, dibe baxçak ji baxçên cenetê. Lê belê eger gorî rê û rêçên îlahî nemeşiyabe û pergala îlahî binpê kiribe, wê demê dibe kortên kortek ji kortên dojehê, cehennemê. Yani wî ya wî merikan rave bike. Ev di vir de mesela Çarê min bi hînkirin. Belê. Çara şi ji wê şeva tarî. Belê. Ji alîkî dinya dinya jî şevek tarî mirov kare lê binere. Kekê Bilal ji alîkî vî tê hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam Dünya sicnül müminî ve cennetul kafirî. Ji alîkî ve dinya cenneta kafira û zîndana Müslümana bawermendayê ji alîkî şev ew çax yani çare ji vir tê xwestin ne were yani çare ji vê dinyayê xilasî çi ye geh dibêjim mesela roja ku li ser vê şeva dinyayê goderê ê axiret be ew çax Carna Ümit yani mirov kare bê hêvî û tirs pevre ye. Pevê zaten her du pev girêdayî yani. Pêwendiyek di nava her du manat heye. Îca carna Bafteyûren xwe di qebrê dibîne. Xwe di qebrê de hîs dike û carna xwe gunehkar dibîne ew roj yani lê nabisive. Di êş û elem de nabisive. Û carna jî dîsa di çarînê de xwe xuya dike di naxwaze bisibe. Çünkü mîna bûyê baxçak ji baxçak cenetê û naxwaze ew xewn biqede. Dikeve ya di vir de armanca Baftahîrê Uryan armanca wî sereke çi ye? Dema mirov di qebrê de be yanî li gorî ji bo her ezabî rizgar bibe. Ji her rizgarî, ji her ezabî rizgar bibe û netirse di qebrê de, pêwîst e li dinyê, hîn li dinyê, hîn derbasî gorê nebûye, çer bike. Yan di nav çalakiyên çawa di cî bigire. Çare digere, derman digere. Dixwaze him vêya destnîşanî xwe bide, him jî destnîşanî derdora xwe bide. He, armancê wî esna sereke bi me dixwaze vêya famkirin bide. Vê peyamê bide me. Got vêya yani li gor dilê xwe bi cî bîne, roja axiretê li ser li ser dilê wî vê keve. Em vê çarnê jî Vêya demek ana esna hişyarekê jî bîne zaman. Mesela hadîsek Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê ki mesela beriya mirinekê xwe bimirînin. Belê. He, vê jî wek hişyariyeke me ji bawermenda kan parve bike yanî. Însan berî têkev gorê, berî xwe xwe bikişîne hesêb. Berî ku mirov me bikişînin hesabê, em xwe bikişînin hesabê û kêmasiyê xwe deynin holê û em ji xwe rê û çopekî li gor xwe da. Bêguman. Deynin holê. Dema me çi qas heye nizam? Tamam. Wexta me hîn hebek tê heye em vê çarînê jî kêf kirin vekin. Wer bilbil em binalin ji serê soş, were eşqa seher ji min biamoş. Tu ji bo gula pênc rojan dinalî, ez ji bo dîlaraya xwe şev û roj. Belê. Di vir de Berî niha di heqê xwe helal kin. Destpêka beşê jî tê me got. Mesela di vir de dîsa di mîsala dîlara yekî ku bixwaze balî dinyê balî pîrekê bikişê nikare bikişê. Belê kerem bikin mamoste min arim bê û ne çi manê bidin kerem bikin. Di vir de bangî bilbilê dike. Dibê ey bilbil evîna te gul e lê belê evîna min Rebbê min e. He. Di vir de tişkî balkêş heye ew pêva seher. Yanî seher. Bilbil herî xweş kînga dixwîne? Bilbil dema ku di dawiya şevê ber bi qelandinê û dike roj derkeve dema fecirê yanî jê dibe seher. Li wê demê de hîn nû çav gulê dikeve û herî xweş bilbil di wê gavê di wê anê de dixwîne. He. Ji ber wê na Ama ji ber vê yekê dîsa jî hişyarekê dide Bav Tahîr dibe kî ey bilbil ev evîna te demborî ye. Yani tu çiqasî xweş dinali ev gul emrê wê kurt e. He. Belê. Tu ji bo gula pênc roja dinalî ez ji bo dîlara xwe ye şev û roj. Di vir de ji xwe dîsa eşqa Xweda eşqa Pêxember aleyhissalatu vesselam tê holê ji alî kêf ew mîsala mîna gul û bilbil bilbil û gul mirov kare bi çavekî vî şeklî vê pacê jî binere Kes heye gula wana dinya ye û li ser wê dinya 40 sal, 50 sal, 60 sal, 100 sal çi bê biqede, bibore ew li gor 5 roje, 5 roje dinyê bila 100 sal be. Ama ê ji wî bilbilî re guha dawî li axiretê li dinya duyem de Ê bi çi dest bixe? Vêya gerek bîn ber çavê xwe, na ê min derdê min Xweda ye. Ê min derdê min pêxemberê Xweda Hebîbê Xweda ye. Gula min gulê dilê min evana ne û ez ji bo vana belkî ê te pênc rojê te tu li gor sed salê xwe tu difikirî xeyalê te hene. Li gor sed salê te tu mesela tu xebatê dikî, tu dişuxulî, tu Pera top dikî, mal top dikî, tu meqam û mewkî li gor xwe eyar dikî. Ê me ez di xeyalek wilo de me, di xebatek wilo de me ku ev gulê ez ji wan hez dikim, eşqa wan dilê min de ye, dinya ebedî ê bi derên pêşiya min ji ber wê ez dixwazim li wê dinya ebedî bêmirim bi wan re bim. Me karib vê pacê jî lê bigere. Bêguman di vir de bilbil esle baftayê yan ba bilbil jî dike. Dibe ey bilbil evîna te evînek derbasdar yani evînek demborî geçicî ye. Wer evîna heqî ji min bielime. Yani di vê çarniyê de ev wate jî derdikeve pêş. Yani ev evîna te evînek xapanok e. Te dixapîne. Ne mayînde ye, ne süreklî ye. Her çiqas ku eşq û maşûq û bilbil û gultî bi te namdar bûbe jî yanî di edebiyatê di wêjeyê di tesewufê her kes tê behsa gul û bilbil dike belê tu wer evînê ji min bipirs. Bi rastî nerînek cuda û xweş. Û mesela vê hezkirin û hezkirinên hundirê dunyevî komple ew jî derbasdar e, ew jî demborî ye. Ama tu bixwaz kî ew hezkirinê dunyevî tu bike mayînde, lazim e kî pêwîst e kî tu di riya Xwedê de xerc bike. Yanî malê xwe, milkê xwe, wextê xwe tu wexta di riya Xwedê de xerc bike. Wana nabi demborî, nabi geçicî. Wana li ba Xweda dibi mayînde, dibi sürekli. He. Yani nimetek pir giranbiha sîne. Belê. Bi rastî di her holê were ye. Mesela dîsa wexta em vegerin ser huner û kekê hunermend. Xebatê mesela îslamî, xebatê ji bo Xweda, ê hunerî. Xwe hûn di wê qenaetê de tiştê hûn ji bo Xweda dikin ji we re bî. Yani wekî di tiştê tê dinyevî yan ji bo îştîgala dinyê yan ji bo derbasiya dinyê karê îş karê herek kesî heye. Belê tiştekî ku xas ji bo Xweda û tê tiştek didê tê tune be mero zane wala ev pêşê bê pêşiya min. Ji xwe belê. Ayeta pîroz dibêje ya ji her kesî kê çi çandi bi ê wê biçîne. Yani mero li vê dinya go fanî ye bi mirin e mero çi biçîne Zaten çarnê bi axiretê wê derkeve. Çarnê baxteyê rûyan pêş de ew ayet derdikev pêş yani. Belê. Dixwaze em gotinê bidin kekê Bilal û em wexta me hebe ji xwe em ê dîsa belkî çarnek divekin. Îro ji cemala te dilê min bibirîne Allah çi hebîbî çi tebîbî wî kewîne Mislê te ne Adem we ne Îbrahîm û ne Nûh Yûsuf bi te mehbûb û li Yeqûbê şîrîn e. Yûsuf bi te mehbûb û li Yeqûbê şîrîn e. Xeyrî te ne hênder sedefê behrê wicûdê. Lew lazim e em qestê bikin rahê Medîne Lew lazim e em qestê bikin rahê Medîne Gava ku tu hatî bûyî ronayî li her cî Îdî me nedî zilm û xerabî veçirîne, Gerdê tu nebûya nedibû çerxê bidayîr, Sergeştê ji şewqê te tenê ne melekî ne. Sergeştê ji şewqê te tenê ne melekî ne. Carek tu nezerkî min î miskînê xerîbê. Berde me ji hepsû û ji zîndanê derîne. Berde me ji hepsû û ji zîndanê derîne. Mîrace digel kes nebûye setrê rîsalet. Qasid ji Xweda bûyî te yê Cibrîlê Emîne. Bû Bekir û Umer her du ji hubba te dinalin. Meqtûl ji fîraqa te çi Usman û Elî ne. Meqtûl ji fîraqa te çi Usman û Elî ne. Carek tu şefeet kî bi navê xwe ji bo min. Lewra ku melê xeyrî te îmdadî tu nîne. Lewra ku melê xeyrî te îmdadî tu nîne. Belê saet xweş malî ava Xuda ji we razî be. Rastî we dilê me heland. Xuda ji we razî be. Dema me nizam çi xes maye. Belê rastî em hatin dawiya ji xwe bernamê. Belê ji xwe tê berî wê jî di serê beşê jî me got car car em dibêjin goteyê derdê van alima van pêşiya wek mîna Melayê Cezerî, Feqiyê Teyran, Şêx Ehmedê Xanî, Mav Tahirê Hemedanî. Eşqa Xwedayê eşqa Resûl e. Car cîna de em disekinin diteqinin hene em ê xelet bê fêhmkirin di vir de tê kişandin balî dinyê de balî pîrekê de ja wexta meyzan di divê ev çarîna dawî ez dixwazim xisûsen par bikim. Bername pê pêş demê vekin. Kekê Bilal ji li vir ji xwe ez dixwazim xisûsen dibê ey Xweda Hewarê dilê min bibhîs. Kesê bêkes tu yî, ez mame bêkes, hemû dibêjin kesê Tahir nîne, Xweda yarê min e, çi hacet bêkes bikes. Yanî di vir ji xwe dîsa îmza xwe lê danî Xweda yarê min e, çi hewcî keskî dibi, çi hewcî tişkî dibi. Dema Xwedayê Teala yarê me re be, ew mirovên aciz beşer yanî ne xwediyê me re ye. Yanî eşq, eşq vir eşqa Xweda ye. Belê, Xweda ji we razî be. Eşqê di kişê bimre her feqet eşqa Xweda namre. Belê, Xweda ji we razî be. Bi rastî wan kêfxweş kirin. Hûn bûn mêvanê me. Dîsa İnşallah em ê dîs werin, em hazir in kengî hema hûn bêjin. Hatime we em kêfxweşî dibin. Di pêş de inşallah demên müsait de em dixwazin we dîsa bikin mêvanê xwe. Em ê bernama xwe inşallah bigirin. Belê temaşevanên ezîz em îro jî hatin dawiya sernamekê. Kekê Bilal hunermend Bilal Mekir bû mêvan li ser eşqa Resûl ji Melayê Cezerî du qesîde ji me re xwend. Bi mamoste Ehmed re me helbestê Bav Tahirê Hemedanî me dîsa şîrove kir û me bi çarîna Bav Tahirê Hemedanî me xatîme danî got yar Xweda bi ne hewcî ti kesî tîne. Hetanî bernamekî di, hetanî sernamekî di bimînin di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila behra we be. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.